Ezîzê hêja, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem bêjîtin, Îza kane ewwelu leyletin min şehri Remedane. Ega hat û şewayekê Remezanê hat û destpêka wê dest pê kir manga Remezanê, suffidet şeytanu ve maradetul cinnî. Ewe şeytanê di ser de çûyî, ecine dê hêne girêdan, dê dest û pêdan hêne qeyd û zincîr kirin. وغلقت ابواب النار فلم يفتح منها باب. Dergehê di agirê cehenemê dê heme hêne daxistin û qepat kirin, çi derge nahêne kirine we. Belê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêje وفتحت ابواب الجنة فلم يغلق منها باب. Dergehê di behiştê heme dê hêne kirine we, çi derge nahêne qepat kirin. Allahu Ekber çend mezin e. وينادي مناد يا باغي الخير اقبل. Berê gazîker ey di gazîker ey ew kesê tu keyfa te bi xêrê tu heş xêrê dikey te xêr dê rabe rabe lezê bike we ya baxîye şerrê eqsir. Berê dê bijît ey ew kesê tu gunaha dikey ey ew kesê gunahkar ey ew kesê bê emrê Xuda pêxemberê Xuda dikey sala sala pêle gunahê dixwe pêle terike wazê lê bîne xwe li gunaha bide paş. Welillahi utaqa'u minen nar ve zalike kulle leyletin. Berê heme şevekê Rabbil Alemin mecmuekê mecmuekê mezin dê rizgar ket û necat det û qurtar ket agirê cehenemê kulli şevet Ramazanê. Îca ew mecmue çend e Xudayê mezin bi xwe zanîtin.